Êkê ji wan tiştê diyê pêtiviyê ew lê hişyar bît eve ye, sohbeta wê pêtiviyê heme rastê bît. Derew tê de nebît. Pêxember aleyhî selat we selam di hedîsekê de dibêjît, Weylun lillezî yuhaddîsu feyekzib liyudhike bihil qewm. Weylun lehu. Hîla ku tê çûn bo ewî mirovî bît. Ew mirovê hindek axiftina dibêjît û derewa di axiftina xwe de diket, bi tenê merama wê pê eve ye ku de xelkê pê bikenînît. Pêxemberî aleyhî selat we selam dîsa got, Weylun lehu. Hîla ku tê çûn û ezab bo evî mirovê henê bît, ew mirovê ji derew ve axiftina diket bo hindê ku de bi tenê dîwana xwe pê germ biket û herasa hevalê xwe pê bikenînît. Vêca pêtivî ev mirovê henê hişyar bît. Axiftina we rastî tê de bît, demê sohbet û yarîya diket, derew tê de nebît. Wekî ka çawa Pêxemberî aleyhî selat we selam nîşa me daye, demê sohbet û yarî dikirin, sohbeta wî hemî rastî bû. Hemî hîkmet bûn, ders û fayde jê têne wergirtin. Demê gotî ya sahîbê, ya Xudanê di guha. Îden axiftina Pêxemberî aleyhî selat we selam daîmen rastî tê de bû. Û ew mirovê divê siyariya diket û sohbeta diket, heta çû munkeratê şer'î tê de nebin, yekî ji wan tişta ev e ye ku ew xwe ji derewê biparêzît eger xwe bi sohbet ve jî bît.